Diversification. Dema ku behsa dîroka siyasî ya Kurdan tê kirin, Mam Celal wek kesayetiyekî siyasî yê aktîv û naskirî yê Kurd dibe navekî naskirî di vê dîrokê de. Ev li gundekî dûrdest yê Kurdistanê ji dayîk bûye û ji endamtiya Partiya Demokrata Kurdistanê ve dest bi çalakiyên siyasî kiriye û piştre bûye Serokkomarê Iraqê. Celal Talebanî sala 1947 dest bi karê siyasî kiriye û bûye endamê Partiya Demokrata Kurdistanê. Piştî demek ji karkirinê di nava Partiya Demokrata Kurdistanê de ji ber çalakî û rola wê ya diyar di nava vê partiyê de di sibata 1953 de wek yekemîn sekreterê giştî yê Yekîtiya Qutabiyên Kurdistanê hatiye hilbijartin û di sala 1954 de bûye endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistanê. Mam Celal ji bilî karê siyasî nivîskarekî xwedî şiyan bûye û di rojname û govarên kurdî de gotar nivîsandiye û bi navê xwe û bi navên din jî belav kirine. Di sala 1961 de bûye sernivîskarê rojnameya Kurdistan. Di yekê Hezîrana sala 1975 de li Dîmeşqê li gel çend kesayetiyên din yên siyasî Yekîtiya Nîştîmanî ya Kurdistanê damezrandiye. Ji destpêka damezrandina vê, Sekreterê Giştî yê Yekîtiya Nîştîmanî ya Kurdistanê bû. Sinorî ême, sinorî xaçî bav û bapîrî xoman, sinorî xaçî Kurdistanî xoman, ê ewey temaxman li bistêk xaçî kes bêt, çiyayê Hemrîn e. Piştî azadkirina Iraqê û herifandina hikûmeta Be'sê di sala 2003 de bûye endamê Civata Hukim û piştre jî di meha Nîsana 2005 de bûye Serokkomarê Iraqê. Piştî bêdavîbûna xula yekem ya serokatiya wî careke din di 11 Mijdara 2010 de bûye Serokkomarê Iraqê û di 24 Tîrmeha 2014 de dawî bi posta wî hat. Her wiha Mam Celal wek kesekî diyar yê di nava Rêkxistina Sosyalîst Enternasyonal de kar kiriye û di Tîrmeha 2008 de wek cîgirê serokê wê rêkxistinê hatiye hilbijartin. Di 18 Çileyê 2012 de tûşî nexweşiya celdeya mejî bûye û ji ber vê ji bo Almanya hatiye şandin û di 19 Tîrmeha 2014 de piştî nêzî 19 mehan mayna di nexweşxaneyekê de li Almanya vegeriyaye Kurdistanê.